Roj demên we xweş temaşevan û guhdarên hêja. Em dîsa bi we re tevî xelekeke nû ji fêr bûne zimanê kurdî. Îro mijara vê xeleka me li ser demên kurdî ango demên kurmancî ye. Bi rastî ev mijareke gelekî aloz e, mijara demên kurdî. Dê em ê hewl bidin bi rengekî hêsan ji we re şirove bikin. Wekû em dizanin di zimanê kurdî de di kurmancî de sê demên sereke hene. Yek ji wan dema niha, dema bê û dema borî. Em ê îro bi tenê li ser dema niha rawestin û di demên pêş de jî em ê derbasî va demên wayî bibin. Niha îro dema niha. Dema niha ji xwe ji navê xwe de xuya ye. Ango ew mebesta wê çi ye? Karê ku niha dibe. Ji ber vê yekê em jê re dibêjin dema niha. Ji ber ku di dema niha ji bo lêkerên sade û lêkerên pêkhatî ne wek hev in, ji ber vê yekê îro em ê li ser dema niha ji bo lêkerên sade rawestin. Ji bo lêkerên sade belkî gelek kes bipirsin çi wateya sade ye yan pêkhatî ye, berê em li ser vê wanayê jî rawestiyana kesên bixwazin dikarin vegerin li wan wanayan jî vegerin. Niha gelo çawa dema niha ji bo lêkerên sade çêdibe? Li vir wekû rêzikekê dibêje qertafa di dikeve ser raya dema niha ya lêkerê û li dawiya lêkerê jî qertafên kesane zêde dibin. Careke din qertafa di dikeve ser raya dema niha ya lêkerê û li dawiya lêkerê jî qertafên kesane zêde dibin. Niha em ku vê yekê wek bi kurtayî em şirove bikin wiha ye wekû rêzikekê di qertafa di û raya dem raya dema niha ya lêkerê û qertafên kesane. Gelo çi mebesta vê yekê? Niha ev yek di mînakekê de em ê zelal bikin ku ne gelekî zehmet e. Mînakek ku lêkera çûn li ba me heve çûn lêkerek sade ye ku em wê rêzikê lê binerin kanî eger ew li gor wê rêzikê di dema niha de ji çawa dibe. Dibêje ew rêzik dibêje dive ku em di di pîşiya raya dema niha ya lêkerê kin û di pê re li dû lêkerê li dawiya lêkerê jî qertafên kesane deynin. Çawa gelo? Em dizanin di em dikarin pêşiya lêkerekên lê gelo raya dema niha ji lêkera çûn çi ye? Tîpa çe yan çi? Gelo ev çawa çêbû û çawa em dikarin raya dema niha ji lêkerekê derxin ev yek dibe ku em rojên pêş de li ser rawestin. Bêguman divû diviyabû ku em berê jî li ser rawestin lê ji bo kesên ku em bêjin kurdî axiv ew na dizanin ku kesên nizanin jî em dikarin rojên pêş de li ser vê yekê jî rawestin. Me got raya dema niha ji lêkera çûn tîpa çe Em li vir ku em em wê wekû dema niha de binivîsîne me got di em ê deynin pîşa wê pîşa raya demê me got li vê derkê çi heye ev di ev jî raya dema niha çi qertafên kesane li vê derê tune ne çima ji ber ku hîn ev lêker nehatiye kişandin li gorî cînavên kesane. Kesên ku qertafên kesane ji wî re kirine li vê derê me ew dîsa careke din nivîsandine. Ez, tu, ew, em, hûn, ew ev jî li vê derê qertafên wan e, qertafên cînavkên kesan e. Niha ku em li ser mînakekê rawestin wê hîn zelaltir bibe. Li vir tu diçî tu cînavka kesane ye. Tamîr şexsî di ev qertaf e, qertafa me got dikeve li ser raya dema niha. Ev çe, ev tîp raya dema niha ya lêkera çûne û li vir î me got ev çi ye? Qertafa kesane, qertafa kesane ji cînavka tu. Li vê derê me got kesên ku ji bîra kirine dikarin li vir binerin. Tu diçî. Mînakek din ez diçim. Der li vir ez cînavka kesane ye. Di ev qertaf e. Qertafa me got dikeve li ser raya dema niha ya lêkerê û im ev jî qertafa kesane ya li cînavka kesane ez e. Bi vî rengî em me zelal kir ku dema niha ji bo lêkerên sade çi ye. Ji bo lêkerên pêkhatî jî em ê di xelekek din de ser rawestin. Bi hêvî me ev wane ji bo we re gelekî sûdemend be û kesên ku pirsên xwe hene dikarin bêguman ji me bipirsin. Em di xelekên din de dikarin ser rawestin. Bi vî awî em gihan dawiya xeleka xwe ya îro. Ta xelekê din bînin di xêr û xweşiyê de. Silav û rêzî min.